Gelî Musulmana ji bûna çi me rehberê xwe, me pêşkêşê xwe, me mezinê xwe me wan ji bîr kir. Gava ku em li tarîxa Îslamê dirênin, em dirênin siyaset çi ye, ekonomî çi ye, îqtîsad çi ye, cîrantî çi ye, însaniyet çi ye, medeniyet çi ye em pê fehm dikin. Hezretî Umer radiyallahu teala anhu gotinika wî heye. Kunna qewme zillin e'ezzena Allahu bil Îslam. Dibê em qewmekî rezîl bûn, zelîl bûn, Xweda me bi Îslamê ezîz kir, şerefê da me. Wellahî eger ku em terka Îslamê bikin, ew ê dîsa em ê rezîl bibin, dûrî cemaeta hazir weke ku em îro rezîl û riswa bûne. Gelî Musulmanan, li ber çavê ummetê, li ber çavê nêzî du milyar Musulman, he? Çengekî Yehûdî li ber.